vicdani muhasebe gereği de o Vekili Koma Partiya Demokratika Gelan İdris Baluken tekildarî hikûmeta nû ya hate avakirin, nexşereya dê di rojên pêş de bêaşkere kirin û hevdîtina ku dê bi rêberê PKK Abdullah Öcalan re bikin nirxandin kir. zafere hiç tarihte olmayacağı kadar da Baluken balkşan li ser karbeşiyên ku di hikûmeta nû de ji bo pêvajoya çareseriya tê kirin û got ku berpirsyarî ku dê bi Serokwezîr Ehmed Davutoglu berdewam bike girîng ew diyar kir ku ji bo dê hevdîtin vekirî bin ji bo pêvajoya pêşketinek erêniye. aslında olması gereken demin de belirttiğim gibi Baluken tekildarî nexşereya ku tê hêvî kirin di meha îlonê de bêaşkere kirin de jî axivî û diyar kir ku divê beriya nexşereyê hîn rêgez û mekanîzma bikevin dewrê wanî ziman ku ji bo ku derbasî merheleya müzakereyan bibin divê şert û mercên Öcalan bên serarast kirin. Baluken xwest ji bo pêvajo û pêşkeve lijneya şopandinê bêava kirin û got piştî ev lijne bêava kirin dê wekî çavê siyemîn bixebite kî gav bavêje kî navêje dê ji raya giştî re eşkere bike. 30 yıldır halkın Baluken dazanîn ku ji ber hilbijartina serokkomariyê ew nikarin biçin îmraliyê wanî ziman ku piştî kabîneya nû li meclisê bêerê kirin ew ê xebatên xwe berdewam bikin. içerisinde bulunan bir bireye karşı kendi halkı